Silav û rêz gelî temaşevan û guhdar û bînerên hêja. Helbet em evrûke li Amêdiyê li medresa Qopa ya kevnar cihê ilm û merîfetê, cihê zanistê li vêrê me bes jî ev dire ji bo strana xwe wê klîpa ku da çêkên me hilbijart ji ber ku ya Melayê Cizîrî ye kesê mezin nivîsevan û helbestvanê mezin Melayê Cizîrî ji helbesta wî dil yek e. Yanî çipkek ji deriya wî ye bi rastî min bi xweşiya xwe ev stran min hilbijart ev şiir bi hevkariya hindek hevalê xwe li Swêd Kek Mutlu Gürsel dîsa ve bi koma karî ya vîdeo klîpê Nîwar Kêsteyî gek hevkarê min Kek Newşad Kêsteyî û dîsa ve van hevalê ku di klîpê de beşdarî gel me kirî spasiya wan dikin ku mikemel kir karê me ev rû gel vêrê. Em berew di mahîkê çîn karê xwe û li hîviyê bin tiştekê gelekê xweş heye ciwan e ji bo nifş û cîlê me, ji bo xurtêt me, keç û kurêt Kurdistanê ku helbestêt Seydayê mezin Melayê Cizîrî ku ez hez dikim bêne xwendin, felsefayî bizanin û gelekê wekî wan jî yanî hemî helbest bi van dikevin. Mebesta me bi tenê ji çêkirina vê helbestê ew e û vî warê kevn cihê mîr û zana û helbestvan û aqilmend e. Her bijîn û spasiya we dikeyn hîvîdar in demet xweş li gel me biborînin.